ئەنجومەن نیشتیمانی کورد خۆجییا گرکێ لەگێ خێرهاتنا سەرکردەین پارتیا یەکێتیە کوردستانی بکەن ئەم بێژن ئەv ئۆفیسیا مەتەڤایە ئەم تەڤە هەڵبەشن دکارێ خۆ دەد ئۆفیسێ خۆ دەد هەمیرە گوتی کارێمێک و ئەم دکن خەباتە تێکردن دبەر وڵاتێ مەدە دبەر مڵەتێ مەدە ئەم هەمووژی بە هەفتورە شریکن ji ber vêyekê jî em bê ev ofîs ya meteva ya xorta ya tensiqiyata ya ehzabê siyasiya sêwane herî mezina ji tevgera siyasiya Kurd ra ji ber vêyekê jî em kî kesê tê vê ofîsa hene em dibînin di kar de di emel de di xizmeta vî miletê hene de û gelek astê nexweşiyê hatine pêşiya me û ev 10 sala teqrîben em di ve nexweşiya de û me derbas kirin û îro rêkeftinek têkirin Kurdî û em kêfxweşin û emela me ew ku çê bibe ên û em ji berê derrêbaza Encûmenê Niştîmanî Kurd rêbaza vê tevgera siyasî em destê xwe bidine destê hevdû em yek gotina me yek bê mapê me diyar bê dewletê xwedî biryara ji her kesê re ên û em çi dixwazin em bi navê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurdistan me şandek em hatine pîrozbahiya navenda xwe Encûmena Niştimanî ya xwecehiya girkêlekê dikin em pîrozbahiyê didine tevaya gelê xwe ev gavên nû gavnî pîrozin wê destkeftînî nû wê dema giring be piştî serhevbûna tevgera Kurdî û her du aliyê Kurdî wê gotî rojnî nû û serkeftî bin înşaallah û proje kurdayetiyê divê demê nû birêya vê yek rêziyê re wê bi ser kevî û em xwe û miletê xwe teva pîroz bin vêya gavên nû û di va rojê nû de û miletê me tev bi serheviya xwe garibê qizinc na ji miletê Kurdê Sûrî re tevayî re û piştgêr bê ji Kurdistana tevayî re û ev yekrêziya têkirin serkêşiya dewleta zirhêz de mantîqê de Amerîkan û piştgiriya serkêşê gotî projeyê Kurdistanî Serok Mesûdê Barzanî û Nêçîrvan Barzanî wê gavek pîroz bê inşaallah.